Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 121. Nivîskar Îmam en-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birên ezîz, ve di derse me behsa qinaetê, qinyatkariyê li heyata me heyata me ya aborî de û li edara xwe de û çavtêriyê û rîska navçiyê, girtina rîska navçiyê yanî îqtisadê û ne mubeziriyê bike û ne kundîtkê bike mirov û û sualê ji kesê neke, daxwaziyê ji kesê neke, parsekê ji kesê neke û bê zarûret, bê mecbûriyet sualê ji kesê neke ka girîngiya vê meselê li dînê me yê Îslamê de, li hedîsên Pêxemberê Xwedê de çi ye? Me behsa vê dikira. Em guhabiye hedîsa 527ê. 527ê gura rîza Riyadussalihînê ji dera em mayî tê em ê dest xwendina xwe bikî. Dibêje we en Hekîm ibnî Hîzamîn enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Hekîmê kurê Hîzam hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, El yedul ulya xeyrun minel yedis sufla webde bimen teûlu, Destê jûrîn xêrtir e, qençtir e ji destê jîrîn. Yanî ew destê ku dide, yanî alîkariya mirova dike, insana dike, dike ew xêrtir e, qençtir e ji wî yê ku distîne, ji wî yê ku daxwaziyê dike û alîkariyê dixwaze, distîne. Webde bimen teûlu, heke ti alîkariya mirova bikî, tê qenciyê li mirova bikî, yên ji kê dest pê bike, yên ji wayên ku edara wa, aboriya wa li stoyê te de, weke jin û zarokên xwe, weke eqrîbayên xwe yên nîzîk ji wa dest pê bike. Yanî ew feqîr, ew muhtac, ew belengaz û li wê de sekinîn alîkariya yên din neke, ji wa dest pê bike. Welî ji el-eqrebu fel-eqreb yanî ji nêzîk yeke mo dibêje dinan ji lêhvan nêzîktir e. Didan ji lêhvan nêzîktir e, ewil mo ji deş yê nêzîkê xwe bike. Ev ê ku edara wa stoyê ma da. Ve xeyru sedeqetî an zahrî ghinen ve men yeste'fif yu'iffuhullah ve men yeste'gnî yughnîhillah. Ve xeyru sedeqetî an zahrî ghinen sedeqa xêra ji hemiya xêrtir, mukafata we bêhtir ya ji mehtaciyê zêde ye. Mo muhtac Mo alîkariya kes dineke. Mo bi xwe mehtaciya me heyî, yê mehtaciya me ya zarûrî heyî, mo me ewil mehtaciya xwe yên der û dûrê xwe bîne cih û wenî vêca zêde ma mo bide bide yên di. We men yestefif yu'iffuhullah. Kesê ku çavtêriyê bike, Xwedê jê çavê wî têr bike. Xwedê jê wî yanî mehtaciya wî nahêle bal insana va. Kesê ku xwe li çavtêriyê biqewimîne, bêje ez çavê xwe ez ê çavtêr bim, ez ti tiştê ji kesê naxwazim, Xwedê jê wî efîf bike, çavtêr bike û wî muhtacî mirovan nake, muhtacî tişta heram nebaş nake. We men yestexnî yuxnîhillah. Kesê ku xwe zengîn bihesibîne, xwe bêje ez halê min xweş e, ez zengîn im elhamdulillah, Xwedê jê wî zengîn bike. Yanî kesê xwe xwe feqîr bihesibîne, bije ez feqîr im û her wextê şikayeta xwe lê xwe bike, ji xwe ew besê wî ye yanî ji feqîrî ve ew besê wî ye welew ku halxweş jî be. Weha muttefequn eleyh. Ev hedîsa he muttefequn eleyh e. Buxarî û Muslim her ku vê re neqil kirine dibêje we haza lafzul Buxarî. Bêje Îmam Newewî dibêje ev lafza he lafza Buxarî ye. Ev yanî me şiya Buxarî ev esas girt. We lafzu Muslimin exseru yanî peyva Muslim ya Îmamê Muslim de cih girtî, hedîsa li Muslim de cih bî ew kurttir e, ji vê kurttir e. Belê, em guhayê hedîsa 528ê, 528ê, We an Ebî Ebdirrehmanî Muawiyete bnî Ebî Sufyane Sexr bnî Herbîn qal. Ji Ebû Ebdurehman Muawiye kurê Ebû Sufyan û Ebû Sufyanê Sexrê kurê Herb hatiye neqilkirin. Muawiye yanî ew yanî sehabî Pêxemberê Xwedê qale dibêje Muawiye qale Resûlullahî sallallahu aleyh we selleme Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu we selam hûnî got, La tulhifû fil meseletî Şûrîtiyê nekin daxwazî daxwaziyê de. Xwestinê de şûrîtiyê nekin, tişta şûr nekin yanî zêde zêde neçine. Fewellahî la yeselûnî ehedû mînkum şey'en Ez sond dixwim Xwedê yek ji hewe tiştekê ji me bixwaze û fetuxrice lehu mes'eletuhu minnî şey'en vêca ew da welî şûrîtiyê bêxe bike, welî şûr bike, welî israrê bike heta ku ez mecbûr bim bidimê. Ku yardim çi xwest be ez wê bidimê we ena lehu karîhûn vêca ne bi dilê xwe. Yanî sirf bo şûrkirina wî, ji bo israra wî ez bidimê ne ji dili xweş, feyubareku lehu fîma a'teytuhu Xwedê bereketê nayêxe wê tişta ku min dayî wî da. Ew xêr û bereketa wê tiştê nabîne. Yanî lazim e israr mûl daxwaziyê de israrê neke, şûrîtiyê neke. Rewahu Muslim, ev hedîsa he Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Em guhayê hedîsa 529ê. Ve an Ebî Ebdurrehman Ewf ibnî Malik el-Eşce'î, ji Ebû Ebdurrehman Ewfê kurê Malikê Eşce'î hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, qal, dibêje, Kunna inde Resûlillahî sallallahu aleyh ve selleme tis'eten ew semaniyeten ew seb'eten, em yan neh yan heşt yan heft mirov lik Pêxemberê Xwedê bî. Em hinik nav lik Pêxemberê Xwedê bî lê belê an em neh bî yan em heşt bî yan em yan em heft bî. Em evqa mirov lik Pêxemberê Xwedê bî. Feqale. Hûlî got me, Ela tubayi'ûne Resûlellahî, hûn bey'ete bey'etê Pêxemberê Xwedê re, Qazidê Xwedê re nakî? Qey hûn bey'et, bey'et mana sûzdayîn e. Mû destê xwe bide destê Pêxemberê Xwedê, wê heçku mû çawa kirî firotin kê dike, mû destê xwe dide hevû de, mû jê ka te firot min filan ev qasê. Ha, vêca ji we re dibêjin bey'et. Hûn bey'etê bi min re nakî ku ez Qazidê Xwedê me, hûn bey'etê yanî sûz sûzdanê bi min re nakî? Ha, hûn nayî destê me, sûzkê sûzekê nadî me. Belê, Ela tubayi'une Resûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme ve kunna hadîsî ehdin bi bey'atihî. Me çend roj kê ji beriya hingê me bey'et pê re kiribî. Yanî ne ji mêj de me bey'et pê re kiribî. Fequlna me got ya qed baye'nake ya Resûlallah. Got me got me bey'et te re kir ya Resûlê Xwedê. Me sûz da do te em hatî destê te çend roj kej beriya nû. Thumma qale piştî hûlî got me Ela tubayi'une Resûlallahî hûn bey'etê dîsa tekrar kir got hûn bey'etê Pêxemberê Xwedê re nakî hûn sûzê nadî Pêxemberê Xwedê hûn nayî destê wî sûzkê sûzekê pê re sûzekê nadiyê. Febasatna eydiyena, me destê xwe yek û yek, tek û tek destê xwe dirêj kir bolê va, we qulna me got, qed baye'nake ya Resûlallah, me ehba me bey'eta te kir ya Resûlê Xwedê, fe'ela me nubayi'uke, em çi sûzê bidî te? Kan te çi ji me dixwazî, tu çi sûzê bidî me, ji me bixwazî em ê bidî te. Qale, Ela en te'budullahe we la tuşrikû bihî şey'en, hûn ê ser vê bey'etê bi min re bikî, hûn ê îbadetê Xwedê bikî, Evdîtiya Xwedê bikî, îtaya Xwedê bikî, hûn ti şîrîka jê re çênakî, hûn ti senem û mebûdên sixte ji Xwedê re çênakî, yanî şîrîka jê re çênakî. We selawatil xemsî, pênc nimêjê ferz bikî, hûn vê sûzê jî bidin, pênc nimêjê ferz bikin, bikî. We tuti'û ve hûn îtaya îtayê bikî, hûn îtaya emrê min bikî, piştî min îtaya xelîfên min bikî, filan. Hûn isyanê nekî. We eserre kelîmeten xefîyeten, vêca kelîmekî got vêca xefî. Yanî kelîmeyê vêca welî xefî, we heş ku xefkê me re bike. Got, hûrî got, Wela tes'elûn-nase şey'en, ti tiştê ji ti kesê naxwazî. Divê hûn ti tiştê ji ti kesê nexwazî, daxwaziyê nekî, ser vê jî hûn sûzê bidî me. Feleqed re'eytu ba'de ûlaîken-neferî, Veca welî va insana ser soza xwe sekinîn, ew soza dayîn Pêxemberê Xwedê welî ser sekinîn, min hin ji wa didît, yesqutu sewtu ehedihim, em bîjî şifkê wî, em bîjî em bîjî dorkê wî ser pişta hespê wî, ew dorkê, ew şifkê. Ew qamçiya li destê wî da ji desta diket erdê, Fema yes'elu eheden yunawiluhu, ew bi xwe peya dibiya tehta ji heywana xwe peya dibiya tehta ew dorikê xwe digirt û dibira nagota yê erdê ko wî dorikê min bide min. Yanî ew dorikê xwe, ew şivikê xwe, ew şivika ku deva xwe ko hespê xwe pê tojû, ew ji ew xwe tehta ji desta biketa keta erdê tehta distand û digirt û dibir nagota kesê ko şivk ew wî şûvikê min bide min, wî dorikê min bide min ji ti kesê naxwest. Rewahu Muslim, Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye. Hedîsa 503. 503, Ve an Îbnî Umer radiyallahu anhuma enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Îbnî Umer hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê qal, Pêxemberê Xwedê hûrî got, La tezalul mes'eletu bi ehedikum hetta yelqallahe teala ve leyse fî wechhîhî muz'etu lehmin. La tezalul mes'eletu bi ehedikum, yanî daxwazî, yanî xwazî, xwazekî û parsekî yek hewe re hebe, welî yê pê re dewam dike, dewam dike, heta yelqa Allahe Teala, heta ku wextê ku çûye huzûra Xwedê, we leyse fî wechhî muz'etu lehmin, piçe tinê goşt ser rûyê wî namîne. Piçe ew çiqo daxwazîkê bike, piçe goşt ma'na ji rûyê wî diwerî, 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 heta çûye huzûra Xwedê, rûyê wî weke îskeletekê bê goşt yê biçe huzûra Xwedê. Welî kirêt, welî rûyê wî kirêt, yê welî biçe huzûra Xwedê. Ev yanî daxwazî û parsekî, dîlencîtî, ev xwe tiştik kirêt e. Ha. Muttefequn aleyh, ev hedîsa ha Buxarî û Muslim neqil kirine, Xwedê ji we razî be. Hedîsa 531. Ve anhu enne Rasûlallahî sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji dîsa Îbn Umer, Abdullahê kurê Umer hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Ve huwe alel mînber, kengê ser dorkê xutbê, ser mînberê, ew dera ew derek welî sêpepik bî, sê derhîcûkê sêpepik diça ser, diqena însan wî bibînin, wê dê xîtab însana re dikir, ji we re dibêjin mînber, ser mînberê Pêxemberê Xwedê hûrî got, Huwa alem ve zekere sedeqete ve teaffufe anil meseletî behsa sedeqê kir yanî xêr û xêrata kir û behsa çavtêriya ji daxwaziyê daxwaziyê yanî mû çavtêr be mû daxwaziyê neke mû parsekiyê neke mû dîlencîtiyê neke behsa vê kir û behsa sedeqê kir. Hûrî got, El yedul ulya xeyrun minel yedis sufla Sufla, destê jûrîn çêtir e, xêrtir e, mubarektir e ji destê jîrîn. Destê dide çêtir e ji destê distîne. Wel yedul ulya hiyel munfiqetu, ew destê jûrîn kîj e, kî ye? Ew destê ku înfaqê dike, xêr û xêrata dike û dide. Wes sufla hiye saîletu, yê jîrîn kîj ke, destê jîrîn kîj ke, ew ê ku daxwaziyê dike, ji insana tişta dixwaze, muttefequn aleyh, ev hedîs he Buxarî û Muslim her dika neqil kirine, cih danê li kitêba xwe de. Hedîsa 532 Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, ji Ebû Hureyre Xwedê jê razî be hate neqilkirin dibêje, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhi selatu selam hûlî got, Men se'elen nase tekessuran fe innema yes'elu cemran felyesteqil felyesteqille ew liyestekthîr. Pêxemberê Xwedê gotiye, Men se'elen nase tekessuran, kesê ku daxwaziyê ji mirova bike, parsekê ji mirova bike, daqeno daqeno malê xwe pî pêr pir bike. Ne ku mehtaciya wî ya zarûrî pê heye, Mehtacê wî pê hebe ji xwe xem nake. Heke sirf ji bo malê xwe pê zêde bike, pê malê wî pir bibe, daxwaziyê bike ji insana, feînnema yes'elû cemran, ew inciq agir dixwaze, agirê cehenemê dixwaze, dicevîne, dide hev û felyesteqîlle ew liyestekfîr, mijo bilo keyfa xwe bivê bilo zêde bike agirê xwe yê cehenimê, Bila bivê bila kêm bike. Ew agireke dest xwe têxe, ew malê ku sedeq ew sedeqê dest xwe têxe. Û daxan û malê xwe pî zêde bike, ew ogirek e. Veca bilê bivê bila ogirê xwe yê cehnemê pir bike, bivê bila kêm bike. Rewahu Muslim. Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye. Hedîsa 533. Wa an Semûrete bnî Cundub. Semûre kurê Cundub hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, qal, dibêje, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh weseleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hûlî got, Keddun, keddun yekeddu biha r-raculu wechehu illa en yes'ele r-raculu sultanan ew fi emrin la budde minhu. Innel mes'elete keddun. Daxwazî yanî dîlencîtî, parsekî, xermişandin ke. Birîndarkin, birîndarkirkin, birîndarîkirkin, birîndarkirin ke. Veca yekuddu biha r-raculu wechehu, mirov pî wê rûyê xwe birîndar dike, rûyê xwe dixermişîne, rûyê xwe dixerm, xwînî dike. Îll, yanî kirêt dike. Mirov mesela neynûkê xwe bivije rûyê xwe welî xwînî bike û birîndar bike, kul bike, rûyê pî kirêt dibe, pîs dibe. Ha, veca daxwazî Xwazûkî û dîlencîtî parsekî tiştî kûlî ye. Îlla en yes'ele reculu sultanen inceq ev tişt mustesna ye, ev tişt cuda ye, yekê ji sultankê, ji hukimdarkê, em bêjin ji walîkê, ji qeymeqamkê tiştê bixwaze, ji dewletê, ji dewlet tiştê bixwaze, bêje wele mehtaca min pê heye ku bide min, ev tiştek cuda ye. Ew fî emrin la budde minhu yan jî ji bo îşekê ku zarûrî be, mihtaca wî pê hebe, pê wê edara wî nebe, yanî deravek gelek zûr da, deravek zehmet da be, hingê tiştê kare bixwaze, wey di daxwazî rûy xermişandine, rûy kirêtkirine û rûy rûyê xwe birîndarkirine. Bila xwe jî vede. Rewahu Tirmizî, ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, we qale hedîsun hesenun sehîh, gotiye hedîsa hesen e, zeîf, şey e, sehîh e. Yanî gora senedkê, senedêkê xwe hesen e yanî ne zeîf e, gora seneda di sehîh e, saxlem e. Em hedîsê di jî bixwînî bila bisekîne xwe de hez bike. Hedîsa 334 ê. Ve an Îbnî Mes'ûd radiyallahu anhu qal, ji Îbnû Mes'ûd hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam hûlî got, Men esabethu faqetun feenzeleha binnasî lem tusedde faqetuhu ve men enzeleha Allahu ve men enzeleha billahî feyûşiku en feyûşikullahu lehu birizqin acilin ew acîlen. Çi gotiye Pêxemberê Xwedê? Gotiye, Men asabethu faqet, faqetun, kesê ku neyînik ser do bê, feqîrîkik ser do bê, feenzeleha binnasî, veca wê bibe huzûra insana, bibe ji insana re bêje, bêje ez feqîr im, hûlî ye, filan, yanî feqîrîya xwe ji insana re, yanî pêşkêşê insana bike, lem lem tusedde faqetuhu, ew feqîriya wî nayê cebirandin. Xwedê wê feqîriya wî ji holê raneke. Yanî ew feqîriya wî ji holê ranabe, ew ê her feqîr be. Ve men enzeleha billahî, kesê ku wê erzî Xwedê bike, bijî ya Rabbî ez feqîr im, ez mehtac im, ya Rabbî te destê min fireh bike, tu alîkariya min bike, tu bereketê bêxe rizqê me, bêxe keda me, bêxe kiryara me. Welî ji Xwedê bixwaze, feyûşikullahu lehu birizqin acilin ew acilin. Yanî ez hûvî dikim Xwedê ku Xwedê rizqê wî bide, yê rizqê wî bide çi acel çi acel, çi zemanek kin da, çi zemanek kurt da û çi zemanek biçikê dereng da. Yanî her Xwedê rizqê wî bide, destê wî fireh bike. Xwedê me bikiş vo nekiş yên di înşallah. Rewahu Tirmizî ve qale hedîsun hesenun sehîh. Ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsek hesen e û sehîh e. Bila vê de bisekine heta dersê kiyameya di bimênin xêr û xweşiyê de.